Ez hatim Qilaban ji bo programekî. Li Qilaban xanim gihîştine hevdu li hev vedigerînin. Li kona de ca. Ya lê binêrin. Kerem ke. De bêje. Ama ana wel hev vedigerandiya. Li gundê me dawete bi Zeynê Zeynê û Zeyneba min. Li gundê me dawete û Zeynê Zeynê û bermaliya min. Li gundê me dawete û Zeynê Zeynê û Zeyneba min. Li gundê me dawete û Zeynê Zeynê û bermaliya min. Keyf û şahiya milete û Zeynê Zeynê û Zeyneba min. Keyf û şahiya milete û Zeynê Zeynê û bermaliya min. Keyf û şahiya milete û Zeynê Zeynê û Zeyneba min. Keyf û şahiya milete û Zeynê Zeynê û bermaliya min. Keçkên gundiyan xwe dan dor Zeynê Zeynê û Zeyneba min. Keçkên gundiyan xwe dan dor Zeynê Zeynê û bermaliya min. Keçkên gundiyan xwe dan dor Zeynê Zeynê û Zeyneba min. Keçkên gundiyan xwe dan dor Zeynê Zeynê û bermaliya min. Wa kamera me qedan. Nergiz û hinara li hewşa zavê dara. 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 Dara Mehmed Elî hatine dost û yara. Daweta Mehmed Elî hatine dost û yara. Şehre. Qelezê da şerê tê de qelezê. De şerê tê de qelezê de şerê tê de qelezê. Peywanê xwêzê Yemnanê xwînê gevezê. Yemnanê xwînê gevezê Yemnanê xwînê gevezê. Li li vê derê li Qilaban li Uluderê yanî tevî çanda dengbêja heye. Çanda koçeriyê jî bêguman heye. Ca di nava konan de dengbêjên me kom bûne û civatek digerînin. Deka were me hinek dengê xwe bidin civatê ji ber ku dengbêj heqeten jî dîroka min e, çanda me ya devkî ye. Divê em guh bidin wan. Dilê me evdalê Xwedê tine kulu helake. Were gidê bavê birêm darê. Becam gata kafi kele bej bilinder çavreşele Hele çavkil dahem هوای عزیزان بدل من عدت رواج سنی و شبانی پدرم و سانی کس جان من عبدالله خود دا بده آی بلا به خاطر بابو برا لا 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 خاطر دایم. Beja bari bari. Ev çand Tabii ev çand ji bo dîroka me heqeten muhîm e yanî. Mesela gencê ciwanê vê derkê hene binêrin. Ne ew ê ji bo wan jî bibe ew kek yanî. Ew ciwanê me li vê derkê ne. Ew ê ji bo wan jî bibe weke çandekî yani ji ber ku ew jî vê çandê dibînin û vê çandê hîn dibin dielimin yanî. Li vê de tabii civat dewam dike. Hinek caran nêzîkê rojekê du roja wana dewam dike. Hewa germ e jî dîsa lê kêleka me ev ev apê Mehmûd e. Dengbêj Mehmûdê Qilaban e. Ev dengbêj Emer e. Ev şaredarê yên Hilalê ye. Ev jî biraderê me ne. Ev jî dengbêj Abdullahê Goyî tê gotinê. Ev jî dengbêj Selîm Hilalî ye ew jî. Ca datînin ber hevdu tabî. Li koneka çadireka ya koçeran ya Qilabanê li gor kevneşopiye ya kevin ev çand tê meşandinê. Evdalê Xwedê rojê cogê weka xwenê mîn Abdullah biro. Hay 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 hay.